Ya dê ser me ji xwe em hatine vê derê me dî hûn jî hazirtiyê kutilka dikin. Me jî xwest em pirs kin. Yanî wa kutilk dane destpêkirin û ji bo firavîna xwe. Em dixwazin hinekî tê ji temaşevana re behs kê kutilka çawa hûn çê dikin, hûn kengî dest pê dikin, hûn çi dikine nav danikê xwe, hevîrê xwe, kerem ke ya dê. Ê dehnê kutilka xwe ke em Xwe nerm dikin, pîvazê xwe goştê xwe hûr dikin û em çê dikin. Heşwa wê te çi kiriye nav heşwayê de? Hew pîvaz û goşt û bexdûnis wele. Zaroka belkî mihemera tişmiştek derman merman avêti bi nav bexdûnis û pîvaz û goşt in. Wele. Te dî hin pêşî goşt berî pîvaza dikewitênin. Erê Ê xwe çawa kir? Ka ji me Ê me ewil wele goşt danîn ser hûro hebkê raqeliya û ja pîvaz avêtin ser. Pîvaz avêtin. Erê erê. Erê. Te pîvazê xwe li mekînê kirin? Erê wele îro va me li mekînê xistin wele yan em kêrê hûr dikin. Îro va me mekînê. Xwe dayik ne me dibê di mekînê de mir dibin. Teal dibin yadê. Vav ewel car me çêkirî. Gon zar teal bûbûn nebûyîn zar. Yadê ka hevîrê xwe ka me bielmê hevîrê xwe te çawa çêkir? Wele yadê hevîr ê iroqa û ê Kutilka ê dehin tev hev dikin û nerm dikin. Vê sibê nerm kir û va ana em anî stira. Yanî hûrkê te tevlî hev e wala jev cuda ye? Na na me başqe kirî bû ji Amûdê. Ja min vê sibê tev hev kir û min nerm kir û va me hevîr kir. Yanî her herêmekî adedekî xwe heye. Adatê wan e kê carna dibêjin hestû dikin nava kutilkê de yan pera jî dixinê de. Ev cem we heye ev tişt? Berê wilo dikirin law rehmet ya me dike em carna hestî di nav de be rehma Xwedê li miriyê te be. Îja diket yekê digo bise bê dikeve devê kê digo dewlet serî wî wan de yanî. Yanî niha ew tişt cem we rabû? Na na min nema wan tiştan. Hûn nema bi kar tên? Na min nema bi kar tên. Yadê hûn çi di ber kutilkê xwe re hûn dideynin wexta hûn dideynin sifra xwe hûn cahiz dikin? Wala zelete hebû bi zeletê çêkin carna şorbê çêdikin carna. Te dî hind bê ava wa ku tilka em tişt nedî bere dikin şorbê. Wala heya em dikelîn nema em dixwar dibîn tişkî çê wê avê em dirjîn û dev jê dixwin.